Temaşevanên hêja we zanîbû kesê ku dîzayna cil û bergên şahciwana Fînlanda ya 2024an Matilda Virtavorî dirûtiye, Kurdekî ji Efrînê ye. Ew dîzaynerê Kurd Amir Hesen e, niha li Fînlanda dimîne. Weke dîzaynerê kesayetiyên navdar tê naskirin, gelekî tê yanî nav û dengê wî gelekî heye li Fînlanda. Lê medyaya erebî wî weke erebekî Sûrî dide nasandin, ne ereb e, Kurd e û ji Efrînê ye. Di merasîmeke mezin de şahciwana Fînlanda Matilda ya 24 salî hate hilbijartin. Ew ê di şahciwaniya cîhanê de nûnertiya welatê xwe bike. Matilda hûn dibînin ev ew xanim e li ser ekranê ye, bi xwe modêl e, şo çêdike. Derçûya endezyariya endezyariyê li li Fînlanda ev cil û bergên ku hûn lê dibînin ev e şahciwana Matilda ye. Ev dîzayna van cil û bergên vê xanimê şahciwana Fînlanda Amir Hesen dîzaynerê Kurd çêkiriye û bi xwe jî li Fînlanda li Helsinkî dimîne. Gelekî ciwan çêkiriye bi rastî. A rast e. Derhênerê min hêdî dibê hêdî dibêje xanim jî ciwan e. Ji xwe ne ciwan be nabe şahciwan. Amir Hesen dîzaynerê Kurd Dîzaynerê şahciwana Fînlanda ji Hêlsinkî li gel min e. Amir tu bi xêr hatî? Baş î? Silav û rêz bo hemûyan. Êvar baş. Amir binê. Em ê tê hinekî ji min re bi Kurdî biaxivê ji bo ku xelk nebêjin. Benê min got Amir Kurd e lê medyaya Erebî dibêje Erebekî Sûrî ye. Tu Kurdî ji Efrînê yî. Hinekî bi Kurdî biaxive ji bo ku yanî em bêjin binê ev camêra Kurd e ne Ereb e. Ne? Êvar baş kusura af ke enuza kurmecî denkê bira شوي انا يعني عندي ظروف خاصه تعرضت لظروف Rewşeke min a taybet heye ku tu dizanî em di civakeke erebî de dijîn û nê ez daxwaza lêborînê dikim li min biborin. Amir, madam tamam te me berê gotibû yanî tu nikarî baş bi kurdî biaxivî tê bi erebî biaxivî mişkile tune. Amir tu li ku çima tu bi kurdî nizanî tenê dikarî Hinekî belê belê. Çima tu kurdî nizanî? Ez li Helebê jiyam û ez li Libnanê jiyam. Mezmûn rewş têkel bû tev li hev bû. Hûn dizanin rewşa ku hebû rewşa siyasî û me nasnameya çandî ya rewşenbîrî ji welatên erebî wergirtiye. Hûn dizanin em li welatên erebî dijîn û em gihiştin vê astê û vê radeyê. Me beşek ji nasnameya xwe winda kirî lê bi saya Xwedê em ê hinekî nasnameya xwe ya çandî rewşenbîrî vegerînin. Niha ez dimeyzînim. Te Te xaleke gelekî girîng nîşan pê da ku medyaya erebî kesên netewperist wiha ne rast e her tiştê serkeftinek hebe ji xwe re dibêjin Çi şikestinek jî hebe dibêjin ev nûnertiya me nake ya erebe nake. Eger serkeftineke kurdî be dibêjin ev serkeftiniya me ye. Tirk û Firs jî vî awayî ne bi awayekî ku netewperist vî yekê vê yekê vê şahciwana Fînlanda tu bikî te gelekî ciwan dirûtiye bi rastî destê te sax be. Dikarî ji min re behs bikî çawa te çawa te dîzayna van cil û bergan çêkir, çawa te nas kir û hinekî behsa vê prosesê bikî. نعم. Belê. نعم. أنا أول ما جيت أنا Yekem car dema ez hatim ez mamosteyê modelê bûm li Lubnanê dema ez gihiştim Finlanda ez fêrî ziman bûm min pêşangehek li dar xist pêşangeheke taybet bi min li navendekê û xelk hatin xelkê dît seyr man matmayî man ku karekî wiha Profesyonel tê kirin li Rojhilata Navîn tiştekî wiha mode. modêl nîne. Ewan dibînin ku em bi nerîneke din li me dinarin ku em di şikeftan de dijîn û em kesên gelekî paşketî ne lê dema ku ev dîzayn dîtin bi rastî seyr man û matmayî man ku bi vî awayê ku hate kirin û ev dîzayn ev karê ku hatiye kirin û pêşandan dîtin ku karekî baş e. Hemû karê min li gel kesên navdar û bi xwedî nav û deng û rojnamevan û kesên xwediyê karê modelê jî gelekî vê vî karî bilind dinirxînin. Ev ne karê van kargehan e ku kopî pêst be lê ev hemû bîroke yên taybet in karekî teknîkî yê gelekî zehmet tê kirin. Bi yekem car bîroke li ser kaxezê tê danîn piştre Em kar dikin Amir tiştekî din mesela ez tu diaxifî ez niha li wê wê şûyê temaşe dikim. Tu qet nafikirî motîfên Kurdî jî bixî nava van dîzaynên ku tu çê dikî? Belê ev mijar hate bala min. Ez hewl didim ku tiştekî wiha bikim ku hin zêdekirinan ji aliyê ku têkilbûnek çêbibe Li gel dîzayna Ewropî û Rojhilat û Rojava lê dîzayna Rojhilatî taybetmendiyeke wê heye û bi vî awayê ku min beşdarî tê de kiriye ev yekem kesên ku di vî warî de bi vî awayê ku têkilkin ku ew ew Hûçkên hûçkên dest dirêj ku li Rojava kêm tê bikaranîn bi awayekî gelekî kêm mînak tê kirin. Min hewl da ez karekî wiha bikim ku hinek rengên kurdî têkel bikim weke ku hûn dibînin. Ez hewl didim û dixwazim ku karekî wiha bikim ku festîvalekê bikim bi awayekî ku tenê çima geleka rexne jî kirin ku çima tenê tu ji bo Ewropiyan dike. Min li ser peyja xwe ya Facebookê jî ev yek ragihandiye ku ev mijarekî niştimanî, neteweyî û pêwîstiya wê bi piştgiriya piştgiriyeke mezin heye. Bo min weke tak ev tiştekî takekesek bo min giran dimîne. Lê ez naxwazim tenê bi awayekî asayî bimîne lê ez dixwazim ku şaristaniyekê rengvedana şaristaniyekê be bi awayekî baş. Û rola çand û rewşenbîriyê gelekî girîng e ku li ser asta cîhanê weke wane tê dan dîroka miletan mîtanî hisî û yê din jî pêwîst e ku em çanda xwe bi rojavayiyan bidin nîşandan. Hûn dizanin ku ev çanda me gelekî hatiye têkdan pêwîst e ku em hin gavna Di vî warî de bavêjin ev proje xewna min e ku ez bikaribim hin bi hin gavna di vî warî de bavêjim. Dikarî ji min re behsa projeya xwe ya pêşerojê bikî? Weke ku min ji te re got, ez dixwazim cil û bergên kurdî bi sê tabloyên projeyekê bikim. Yekem tablo çand û rewşenbîrî, mîtanî û hisiyan û kesên din şaristaniyên din çawa li xwe dikin bi awayekî profesyonal be ku di muzexane û festîvalên cîhanî de bê pêşandan, çawa bav û bapîrên me yên kurdan Ku beşek bûn ji şaristaniya dêrîn û kevnar û beşê duyem jî folklorî ye bajar û bajarok in û şarên kurdî çawa cil û bergan li xwe dikin bi awayekî belge belgekirî be çi her Her navçeyek, her deverek taybetmendiyek wê heye û beşê sêyem jî şaristaniya modern têkelî şaristaniya kurdî bikim ku bi hev re bibin yek beş. Hesen, kêfxweş bûm bi rastî. Dîzaynerê şahciwana Fînlanda Ah, kerem ke, bi kurtî. Heftiya bê li cem min wê belê serokê komîteya komîteyeke li festîvaleke cîhanî wê li Helsinkî bê lidarxistin û birêvebirin şevbihêrkeke dualî û folklorî be ji bo çanda Finlandî. Mixabin ez vê yekê dibêjim gelekî ez guhdanê bi vê yekê dikim ku bi folklora xwe dikim lê ez dixwazim ku kesek deriyekî ji me re veke û alîkariyê me bike di vî warî de ji bo folklora me. Gelekî spas ji bo we jî. Ji Helsinkî mîvanê min bûyî. Gelekî spas û her çalakiyeke te çêbû me agahdar bike em ê di ekranên Rûdawê de derxin. Gelekî spas.